şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî salatu ve selam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xuda de cîhad û xebat kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. 21 ê meha Pûşberê, meha Hazîranê ji sala 2019 a roja Înê li gundê Xelîla em vê dersa dixwînin ji sûretê En'am ayeta 28 a Rastî ji 27 a me dest pê bikin û heta 35 a. Ayeta 27 a digot çi? Digot ya Muhammed welew tera xwezî te tu bidîtana iz wuqifû alen narî wextê ku ev kafir li ser agir têne sekinandin têne ser agirê cehenemê û êdî wiha dibêjin feqalû dibêjin ya leytena Hey xweziya me, xwezîka em nuraddu, em hatibane vegerandin li dinyayê, em careke dî em vegeriyabane dinyayê, wela nukezzibe bi ayatî rabbîna, û me ayetê Rabbê xwe li virrê nequlibandana, me negotana vana virrin, we nekûne mînel mu'minîn, û em bûbane ji bawermendan. Xweziya xwe wilo têne. Bi wey xwezî em vegerabane dinyayê û ma ayetê Rabbê xwe me înkar nekiribana, ma wan bi rê nequlibandana û em jî bûbane ji bawermenda. Me îman anîbana, em jî bûbane ji sefa bawermenda. Xweziya xwe wilo têne. Îdî Rabbil Alemîn cewaba wan dide bê bel. Ev xwestina wan nayê cih. Îmanê nayênin, careke dî navegerine dinyayê û ji xwe vegerin jî nayênin. Yanî di ayeteke din de Xweda dibêje bê ku avana vegerine dinyayê wê dî ser kufra xwe bizîvirin. Wê li ser kufra xwe dewam bikin. Bel dev ji vê xwestinê biqere. Dev ji vê xwestina xwe biqerin. Ev xwestineke pûç e. Beda xuya bû, zahir bû, eşkere bû lehum ji wan re, ma kanu yuxfûne min qeblu. Ew tiştê ku berê diveşartin, ew tiştê wan ji wan re zahir dibin. Yanî wan gotin motinê wa yê ku berê digotin, ewan gotinê we hemû ji wan re zahir dibin. Wallahu Rabbîna ma kunne muşrikîn. Dibê wallahî ey Rabbê me dibê me şirîk çênekirina. Berê digotin me şirîk çênekirina. Îdî ha ev gotina wa ya ku digotin me şirîk çênekirina, ev gotina wa Wê derkeve meydanê. Wê çilo derkeve meydanê? Bi şehadetî cewarihihim. Êdî dest û lingê wan, azayê wan wê şahidebûnê li ser wa bidin. Yanî destê wî yê biştexilê, lingê wî yê biştexilê, guhê wî, adayê wî, yanî bi kîjan adayê xwe guneh kiriya, adayê wana wê biştexilin, wê bê wela ev gunehê ha ki ava êdî Gava xuya bû ev rawa derkete meydanê, êdî ji nû bê wey xwezîka em vegereha bana. Welew ruddû eger vana wene vegerandin ji xwe navegerine dinyayê, farazen yanî heger vegerine dinyayê jî dîsa leadû wê careke dî vegerin lîma nihû enhû li ser wan tiştê ku nehya wan jê hatiye kirin. Yanî wê dîsa li kufra xwe, li şirka xwe wê vegerin. Yanî ji xwe navegerine dinyayê. Xwe Teala digot em wan careke din vegerênin jî ew ê dîsa li kufra xwe û li şirka xwe û li dînê bav û kalê xwe û li wî dînê şirkê li wê demokrasiyê û li wê komunîstiyê û sosyalîzmiyê û fahşiyat û xirabûna xwe û layîqliq û demokrasî û kufr û dînê batil urf û adetê bav û kalê xwe wê dîsa vegerin. Ve innehum muheqeq avana lekazîbûne. Xwedê Teala dibê avana virra dikin. Yani Xuda ji wan re dibêje dibê avana virra dikin di vê dawa xwe de. Di dawa xwe de na rast in. Got dê ewela em vegerin em ê îmanê bênin. Virra dikin. Îmanê nayênin wê dîsa li ser kufra xwe li ser şirka xwe wê vegerin. Û weqalû ev kafir dibêjin, evanê ku înkara qiyametê û saxbûna roja qiyametê piştî mirinê saxbûn ku heye û înkar dikin, evane halo dibêjin. În hiya illa hayatuna dunya. Heyat ji vê heyata me ya dinyayê pê ve çi heyata dî nîna. Yanî dibe yek heyat heye. Ha ev heyata ku niha me tê de, ev heyata dinyayê heye. Piştî vê heyatê re heyateke din, jiyaneke din, piştî mirina me re heyateke din, jiyaneke din nîna. Wa ma nehnu bimeb'ûsîn. Dibe em nayêne saxkirin. Em piştî mirinê re em sax nabin û em nayêne saxkirin. Ev kafir wilo dibêjin. Welew tera ya Muhammed xwezî te bidîtana iz wuqifû heger te bibînê heger te bidîtana wexta ku têne sekinandin ela Rabbihim têne huzûra Rabbê xwe heger ku te wa di wê kêlîkê de dîtana tê mêzêne çi îşekî ecêb a çi tiştekî mezin a. Yanî xwezî ew kêlîka ku wê êne huzûra Rebbê xwe û wê Xwedê wan mehkeme bike, wê çilo rezîl û riswa bibin, xwezî te ew bidîtana. Qala, Wê Xwedê Teala ji wan re bêje li ser zimanê melaîketa. Yanî Xwedê bi xwe bi wan re naiştexile yanî melaîket wê bêjin, Eleyse haza bil heqqî, Ma ev saxbûna we û ev hîsabê ku hûn dibînin ma qey ne heq e, ma ne rast e. We di dinyayê de we digo em sax nabin, we digo hîsab nîna, roja hesab û cezayê we digo nîna, ma êdî ne heq a, ma ev ne êdî tiştekî rast a. Qalû yê bêjin bela, erê wela rast a, we Rabbîna, û em sond xwin bi Rabbê xwe ku ev heq a. Êdî hingî wê bêje erê wela heq a, êdî qala wê Xwedê ji wan re bêje li ser zimanê melaîketa, dena xwe hûn jî fezûqul ezaba, dena xwe hûn jî ezab tehm bikin. Bîma kuntum tekfurûn, bi sebeb wê kafirtiya ku we dikir di dinyayê de, bi sebeb wê înkara ku di dinyayê de we ayetê me we li birê diqulibandin, we înkara qiyametê dikir, we înkara Quranê dikir, we înkara dînê Îslamê dikir, a bi sebeb wê ê dewin jî zewqa cehenemê bikin. Qed xesirellezîne kezzebû bî lîqaîllahî. Awan kesê ku çûndina ber destê Xuda, ber huzûra Xuda, Li virê qulubandina ew kes di xisarê de ne, qed xesîre muheqeq xisirîne, zerar kirine, ziyan kirine. Kî? Ellezîne wanê ku kezzebû bî lîqaîllahî, ewanê ku bi leqayîhatina Xuda, yanî bi saxbûna piştî mirinê ku wê hene huzûra Xwedê, ku înkar kirine û red kirine û li virê qulubandine ku gotina em leqayî Xuda nayên, em naçine huzûra Xwedê, Em ê bimirin û birizin, bibine ax û xwelî, em naçin huzûra Xwedê, ew viya tişekî vir re hayê gowil û gotina we di xisarê de ne. Çima di xisarê de ne? Ji ber ku hazirî ji vê rojê re nekirin, îman neanîn, emelê salih nekirin, eva wê xisirin. Wexta ku baweriya we bi wê rojê hebana, baweriya we bi wê rojê hebana, Wê haziriya xwe kiribana. Heta îza caethum saetu, heta ku îdî qiyamet, saeta qiyametê bi ser wa de hat, baxteten, welo bi yek carê ji nişka ve bi ser wa de hat, qalû dibêjin ya hesretena, hey kul û derdê me. Yanî hesret mana kul û derdê zêde. Erê. Yanî ev zemanê kul û derda ya. Me bi çi serê xwe kir? A, hay xwelî serê me bû. Hay kul û derdê me. Li ser çi elama ferretna ji bo wa kêmayiyê ku me me kirî fîha di dinyayê de. Me di dinyayê de me kêmayî kir. Me îman neanî, me emelê salih nekir. Tê ay kul û derd ji me re. Wehum awana yehmîlûne ewzarehum gunhê xwe dihilgirin ela zuhûrîhim gunhê xwe li ser pişta xwe dihilgirin yanî tevlî gunhê xwe têne huzûra Xwedê û di sûretê herî qebîh de û bêhna herî pîs ew gunhê wana li wa siwar dibin. Îdî Xotan dibêje Ela sa'a ma yezîrûn, pîs e ev barê ku hilgirtina, ev barê guneha barekî pîs e, ev barê wan barekî pîs e. Û ji xwe Wa mel heyatud dunya illa le'ibun we lehwun. Ev heyata dinyayê, ev jiyana dinyayê. Ji leystik û xefletê pê ve ne ti tiştî dîye. Eynî weke ku zarok diçin ji xwe re li sikakê dileyîzin, germa li ber germê ne bîr nabin bê em ê çine malê xwe rehet bikin, em ê ne ber sihê. Zistan e li wê sikakê ne bîr nabin bê ka êdî em ê hene malê xwe germ bikin. A birçî ne, a tî ne, ka bîr nabin em hene malê em wextê xwarinê ya. Dibê derengê şevê a li sikakan a bîr nabin bê ka êdî tehlûkeya wextê xewê ya êdî em hene malê. Yanî ku bi hêviya wa ve bê wê zemanê xwe hemû kî li wa parqa û li wa sikaka wê derbas bikin di leyîstika xwe de û di xefleta xwe de lê dê û bavê wan tedî çitkê di bakê wana û bi çengê wa digirê û wa bi kotek dikişênê malê û belkî zahfê zaroka jî ne bi dilê wa ye û digirîn. Bi girî ew dê û bav bi çengê zaroka xwe digirê û tênê malê heger serê wî dişiwê, cilkê wî dişiwê, wî paqij dikê, wî îstirahetê dîde, xwarina wî, cilkê wî, xewa wî guhdarê wa ye. Lê wextê ku tu wî zarokî bi hêviya wî ve bihêlê, wê xwe ji tişta lazim, tiştê ku jê re lazim in, tişta ku jê re menfîet e wê xwe jê xafil bikê bo wê lê jî dikê. Bîr nabe bê ka ez hema malê xwarin bixwim. Aydî însan jî ev heyata dinyayê ji leyîstik û xefletik û mijûlayî ya, wexta ku êdî em bi ya Quranê û hedîsê em nekin, em ê di wê xefleta xwe de winda bibin. Lê ev Quran û ev hedîs û Pêxember aleyhîsselatu wesselam bi rehbertiya Pêxember û Quranê bi destê me digirin ku nahêlin zêde em bi dinyayê de no di nava dinyayê de noq bibin, berê me dê ku êdî em haziriya xwe ji axiretê re bikin. Heçîka taet û îbadetê Xuda û tiştê ku alîkariya li ser wê bê aha avane eyş û karê axiretê ne. Weleddarul axiret, mala axiretê, xeyrun çêtir a lillezîne yetteqûn, ji wan kesê ku xwe ji şirkê dihemênin, xwe ji şirkê muhafaza dikin, xwe ji şirkê dûr dikin. Efela ye'qîlûn, ma qey awana aqilê xwe naşixulênin? Ma qey hûn aqilê xwe bi kar nayênin? Heger we aqilê xwe bi kar anîbane wê îman baniyana. Ê ku îmanê newênê, elemetê ku wî, nîşana ku wî aqilê xwe bi kar naniya. Qed ne'lemu, ya Muhammed muheqeq em dizanin, innehu leyehzunuke, te xemgîn dikin, ellezî yeqûlûne, ev ştexaliyê ku kafir dibêjin ji te re, em dizanin ku tu bi van ştexaliya têşê, tu mehzûn û xemgîn dibê. Ava ku te li virê diqulbênin, ku dibêjin tu ne pêxember î. Em dizanin ku ev te mehzûn dike. Feinnehum avana la yukezzîbûneke, ev te li virê naqulbênin bi dizî. Çi, temam ji pêr te ve dibe tu ne pêxember î, lê bi dizî ew bi xwe bi xwe ji hev re dibêjin bê wela Muhammed heq e pêxember e. Kîtaba wî heq, kîtaba ji cem Rebul Alemîn e wilo dibêjin. Aa. Welakinne zalimîne bi ayatillahî yechedûn, lê belê zalim bi ayetê Xuda înkarê dikin. Yanî ayetê Xudê li birê dixulibênin. Yanî Xwe Teala bi vê ewkê dijwar dibêje zalim. Yê ku înkara Quranê bike, înkara Îslamê bike, înkara dînê Îslamê bike, înkara Muhammed bike, Xwe Teala ji wan re dibêje zalim. Ev zalim in. Kafir zalim in. Di ayeteke din de dibê wel kafirûne humuz zalîmûn. Kafir za heçîka kafir in ha ew in zalim. Zulma mezin jî ew e. Inne şirke le zulmun azîmun. Muheqeq şirk zulma herî mezin e. Zulma ku tu li yekî bixê tu malê wî jê bistênî ew jî zulm e. Tu bêbextî kî îftîrayekî lê bikî ew jî zulm e, tu henekê xwe pê bikî ew jî zulm e. Lê zulma herî mezin ew e ku heqê îbadetkirinê, heqê qanûnçêkirinê tu ji Allah bistênê, tu bidê yekî din, tu bidê hinek însanê weke xwe, tu bidê serok û padîşah û sultan û mezinê dinyayê, tu wana bikî îlah û reb ji xwe re, ha zulma mezin ev e. Kafir zalim in. Ê ku ne misilman bê, kafir bê, navê wî çi dibe bila bibe, evana zalim in. Însanê ku înkara Rebbil Alemîn ayetê Xuda bike, ew zalim in. Kî dibe bila bibe. Yehûdî, fillah, mecûsî, êzîdî, ji te re bêjim komunîst, laîqliq, Hemû em bê êdî bê çi ne? Ji xeynî îslamê bê çi? Dînê din hene hemû kafir in, hemû zalim in. Kafir kî ne? Ê ku înkara dînê Îslamê bike. Kî Îslamê ji xwe re dîn qebûl neke ew kafir e. Weleqed kuzzibet rusulun min qablike Ya Muhammed! Beriya te gelek resûl hatine tekzîbkirin, hatine yanî înkarkirin. Yanî ne tu bi tenê yî. Kafir ne înkara te tenê dikin. Ne înkara te bi tenê hatiye kirin. Pêxemberê beriya te, Resûlê beriya te hemû jî li virê hatine qulibandin gotine ji wan re hatiye gotin hûn ne pêxember in. Yanî ev Xwedê Teala vê dibêje teqene sebra pêxember yanî wilo dilê wî rehet bibe vaye ne ez tenê wilo ma pêxemberê beriya min jî wilo li we hatiye kirin ava yî da sebra wî werê feseberû wan jî sebir kir ala ma kuzîbû li ser wê tekzîb û derewîna ku li we hatiye kirin we ûzû û avane hatine eziyetkirin heta atahum nesruna heta ku êdî alîkariya ma ji wan re hat sebir kirin sebir kirin heta ku alîkarî Alîkariya me ji wan re hat, yanî me çi kir me qewmê we birine hilakê. Na xwe ya Muhammed tu jî sebir bike heta ku alîkarî ji te re were. Em çi bikin em qewmê te jî birine hilakê. Wela mubeddile li kelimatillahî kes nikare kelîmê Xwedê, gotinê Xwedê biguherênê. Yanî soza ku Xwedê daya kes nikare wê sozê betal bike. Xwedê Teala got ez ê kafiran me hilakê. Kes nikare Vê soza Xwedê betal bike. Xwe Teala gotiye ez ê alîkariya Îslamê misilmana bikim, kes nikare vê gotinê betal bike. Weleqed caeke min nebe'il murselîn Xeberê Resûla, hinek ji xeberê wan Resûla me ji te re gotina. Got wilo dilê te pê bisekine, dilê te pê rehet bibe. Ve în kane kebure aleyke i'razuhum Ya Muhammed! Heger ev Zîvrandina wan ku berê xwe ji Îslamê dizîvirênin heger li ser te zehf wilo mezin û giran tê, yanî bi te giran tê ku ev însan qewmê te berê xwe ji Îslamê diguherênin, berê xwe ji Îslamê dizîvirênin, misliman nabin û eşq û şewqa te jî zehf li serê heye ku evane misliman bibin, wilo bi te giran tê. Fe în istata'te heger tu karibê en tebtexiye nefeqen. Tu karibê nefeqekî talebe bikê fil arzî sere be. Sere çi ye bino? Fe in istata'te en tebteği ha ew ew mealekê bêne ji wê meala kurdî. فإن استطعت أن تبتغي نفقا سربا في الأرض Neden yetişti? Ama ya çi jî bir çêbû. Ha nav berda benî. Na. Ew çê nabe. Ew cizeyekê. Ha ya kal nedir. Ya kap sekin. Em ê di vir de der. Ayeta çendaya? 35. Hı, tamam. Serek golo di erdê de dixwe noq bike. Fe in istata'ta. Heger tu karibê en tebtexiya, got tu bigerê, tu bixwazê nefeqen fîl erzî, tu bê ezê di erdê de weka rêkê vekim ew yan jî sullemen fî semayî ezê sêlmekê li ezmana ku em pê hilkişin ezmana ez sêlmekê vekim deqena fetehtiyum bî ayetin tu ayetekê ji wa re bînî mucîzekê. Yanî ku tu karibê rêkê di erdê de vekê, tu xwe berdê binê erdê yan sêlmekê tu çêkê ku tu pê herê ezmana, her wekî ku ew wilo dixwazin. Heke tu karibê bê ez ê bi varî ya mucîzekê ji wan re ênim bike yanî. Lê belê tu nikarî. Tu ji ber xwe nikarî. Ku em mucîza nedine te, tu ji ber xwe mucîzayê ku ew dixwazin tu nikarê bênê ber destê wan. Heke tu karibê wê bikê bike lê tu nikarê. Na xwe ya Muhammed sebir bike ka heta Xwedê Teala hukmê xwe dike. Heta Xwedê qerara xwe dide. Welew şa Allahu eger Xwedê bixwestana hîdayeta wan le cema'ahum alel huda ya ku Xwedê bixwazê karê hemûya kom bike li ser hîdayetê. Lê belê Xwedê Teala bi çi dike? Bi hêviya wan ve dihêlin. Heger îrada hîdayetê bikin, tercîha xwe di hîdayetê de bişuxulênin, Cizê îxtiyarî di hîdayetê de bişuxulênin wê Xwe Teala ji hîdayetê kê nesîbê wan. Lê wextê ku ew nexwazin Xwe Teala ji ber xwe wan nayêne ser hîdayetê. Ha ku bixwazê Xwe Teala ku bixwazê karê bê xwestina wan jî bibêne ser hîdayetê. Lecema'ahum alel huda. Lê belê Xwedê wilo nexwestiya ê wan ji îman nanê Xwedê ji wan hîdayet nake. Naxwe fela tekunenne minel cahilîn. Ya Muhammed tu nebe ji cahila. Yanî vê meseleyê zanibe ji xwe re yanî. Yani ne cahilê bi vê meseleyê ba. Wa Teala me hidayet bike. Allahumma arina el-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina el-batila batilan warzuqna ijtinabah. Ya Rabbi tu heqiyê bi heqî nîşanî me bike û li peyçûna wê ke nesîb ji me re. Amîn. Û batilê jî bi batiltî nîşanî me bike û dûrketina jê jî ji me re bike nesîb. Amîn. Wa axiru da'wana en elhamdulillahi rabbil alemîn. Daxwaza me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê.